Piştî ku mûçeyên fermanberan hatine kêmkirin ji wanan jî mûçeyên mamostayan, Rêkxirawa UNICEF bi hevkarî di gel Bordê Mirovatî rabû bi barvekirina harîkariyên diravî li ser çend mamostayekan. Lê mamosta dilgiran in û vê yekê weke hebka museken dibînin. Wekî wê ye yanî êkê ne sax bîtin, penceşeyê lê bîtin, Doktor çi îlaca bû nebînin, musekinekê bû danin, musekine ya ve jî musekine ye. Her çend e yanî em destxweşiyê lê dikeyn. Û taybet di vê qeyranê de ku gelek mamostaya parê yanî pare nîne îştiraka xwe bide dûn em pê dihesin geleka deng kirîn bi heqê îştirakê dixwe. Lewma ve karekî baş e kirî bes xwe ne di astê pê dikî de helbet. Amadebûyên hêja, mamostayên qedirgiran, hûn hemî bi xêr. Rêveberê Giştî yê Perwerda Duhok jî dibêje me merc hene ez ji bo wan mamostayên ku dê mifay ji vê harîkariya diravî wergirin. 826 mamosta dêne xelatkirin bi rêya Rêxirawa UNICEF bi hevkarî gel hinde rêxirawê diyê xêrxwaz. 826 mamostayê te teb'en ev e ew mamostana yê ji Duhokê çine perwerdê dûr. Ji Duhokê yanî ew in me şer kiriye merc li ser wa ku ew ê ji Duhokê çine perwerdê dûr. Hindek mamosta dê mîn in. Ev ê zimnê sinorê di qezayê xwe de herin çûnê dikin me nedaye wa çimku têra neketin. Li parêzgeha Duhok bi rêkên xêrxwazî çend mamostayek bi kujimê 155 dolaran têne xelatkirin. Mamosta jî vê yekê bi çareser nabînin û daxwazê ji hikûmetê dikin ku mûçeyê wan bi dirustî bihê dabînkirin. Abdulsamed Rêkanî, NRT, Duhok.